سروکê Tirkiya ragihand ku ew pêşbîniya alîkariya hevpeymanan dike di derbarê durustkirina devera aram li Sûriyê. Eger na, Tirkiya neçare bi tena xwe devera aram li Sûriyê rabigihîne. Recep Tayyip Erdogan, serokê Tirkiyê duh ji bajarê Erderûmê Tirkî ragihand ku ew pêşbîniya ragihandina devera aram di çend mehên bêde dike. Serbarî ku ew li gel wê yekiye ku hevpeymanên Tirkiyê alîkar bin di ragihandina devera aram de li ser sînorê Tirkiyê bi Kurdistana Sûriyê re. Serokê Tirkî dazanîn ku ewî li gel Donald Trump, serokê Amerîka mijara devera aram li bakurê Sûriyê gengeşe kiriye û ew li hev hatine ku kurahiya devera aram wê 2 kîlometr be û dirêjahiya wê 406 kîlometr be. Ew yek piştî ku Donald Trump, serokê Amerîka biryara vekşana hêzên Amerîkî ji Sûriyê derxist. Her di vê derbarê de, serokê Tirkiyê bi eşkere nerazîbûna xwe li ser peywendiya di navbera Amerîka û çekdarên bi ser peyedê ve di derbarê şerê rêxistina Daeş ya terorist anî ziman û got ku welatê wî bi tu awayekî razî nabe ku çekdarên bi ser PKK ve li Kurdistana Sûriyê bimîne û ew bihêviye ku welatên hevpeyman ji Tirkiya re tinê piştevaniya lojistî bidin Tirkiya û Tirkiya bi tena xwe dikare devera aram li ser sînorê xwe bi Kurdistana Sûriyê re rabigihîne. Serbarî ku Tirkiya her çareseriyekî li ser sînorê xwe red dikin eger ne bi destwerdan û serpereştiya Tirkiya be. Di vê derbarê de cîgirê serokê hevpeymana niştîmanî ya opozisyona Sûrî Abdulbasit Hemû ji Arkerê got ku Tirkiya bi tu awayekî nikare bi tena xwe devera aram rabigihîne û di vê rezamendiya Rûsya û Amerîka bistîne ji berî ku her gavekî bavêje di derbarê devera aram de li Kurdistana Sûriyê.